Diçime Şamê, Diktor Mistefa Ebdî, parlamenterê Kurd û endamê tîma seroketiya Sûriyê li gel min e. Diktor bi xêr hatî, careke din kêfxweş im ku tu dibî mîvanê min. Xêra Xwedê li te be, saeta te xweş bira. Serçavê min. Diktor hîn tîma seroketiya Sûriyê maye piştî hilweşandina Hesedê? Hîna maye hin karê dilpêşiya hene heta wan kara jî xilas bikin. Înşeallah wê çaxê wan vê muhima me êdî xilas dibe. Çi ne bes? Ema hê xilas nebe. Çi ne ew karê li pêşiya we ku hîn temam nebûne? Yek jê hîn koçberên me nî ê serê kaniyê hê tam venegeriyane cihê xwe. Ewana wext jê re tê divê ev vegerin cihê xwe ew yek ji wan a. Qesra edlî divê vebê. Ji cewazat pasport divê çêbibin. Cihê pasporta divê çêbibin. Ewana ne tiştin hindik mane ema mane yani. Pirsa herî girîng Diktor Mistefa niha di nava xelkê de di nava Kurdan de zimanê Kurdî ye. Wê zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî li herêmên Kurdî? Îro ro mersûma 13 wextê derket em fêm dikin inu zimanê Kurdî ji wî çaxî de bû zimanekî serbest bû zimanekî wek di welat tevdî de ne bes li Cezîrê û li Hesekê li Sûrî tevdî zimanekî serbest yanî. Yanî tiştin tiştin çi ye dibêjin tiştin teqenî mane îxtîsasî mane hetanî wana jî ser bibê tam wê derkeve bê zimanê kurdî wê çilo li Sûriyê bê bê îstîmalkirin di xwendinê de di camîata de di medresa de. Tu zanî pirs li ku derê Doktor Mistefa yanî wê bibin dersên îxtiyarî yan jî wê dî xwendin perwerde Bi temamî bi kurdî be. Ez dixwazim bi rastî vê bizanim. Yanî heta niha serê xelkê tevlî hev e yanî li cem min jî di serê min de jî zelal nebûye. Wê çawa be? Evaya bi rastî yanî ji bona her yek ji xwe re tiştekî dibêje. Belê. Tam zelal nebûye. Ama a kêm yanî a herî kêm ji wilo kêmtir tune ye du saet wê derzê zarok wê derzê xwe bistînin bi zimanê kurdî. Evaya muekked e û zêdî wilo jî înşeallah wê tiştên çêbibin. Ema lijne heye, lijnak heye ana van tişta dîrase dike. Va hem di siya roja di vê hefteyê de em hêvîdar in ku evaya derkeve berî medrese vebin, çêbibin. Tefasîlê wêna wê derkevin. Heta li hemû derê Sûriyeyê wê zimanê kurdî wê çêbibe înşeallah. Diyarî be teb'an hemû derê li cihê kurda bêhtir wê li ser bisekinin. Ya dîtirê em hêvî ne ku li camîata jî zimanê kurdî wê çêbibe înşeallah. Qismê kurdî, qismê edebê kurdî, qismê dîrasê kurdî ew jî înşeallah ew jî wê di rojê tên de wê çêbibe. Yanî niha ne 100% e ka wê dersên kurdî îxtiyarî bin li herêmên kurdî yan na? Perwerde mebesta min. Evana hîn wa ye, em li bende wan in, li bendî vê lijna ku çêkirine ji bona ziman, em bêdî wê lijnê ne ku qeraratê xwe nîhayî derxînin û derkeve wek vê eşkere bibe. Tu bi xwe çawa dibînî Doktor Mistefa mesela ziman? Ê wela ziman ma wextê ku mersûm derket bi hiqûqê Kurda û di nav de ziman û zimanekî wek divê wetenî ye û zimanekî miletê me pê pê diştexile û ev miletaya perçek ji perçê Sûrî ye ve ev tiştekî pir kêfa me tê û em pir dixwazin vî tiştî û me berê jî dixwest îro ro destê me ketiye elhemdulillah. Yanî bibe zimanekî fermî yê xwendinê ne îxtiyarî. Ziman zimanekî yanî îxtiyarî jî be cîna îxtiyarî be û ne îxtiyarî be ya muhim ku zimanê me bû zimanekî hur li vî welatî ev ji me re muhim e ku em îca li zimanê xwe miqate bin û zimanê xwe pêşxînin di vî welatî de ew îca tiştekî li qey ji me tê xwestin. Îlham Ehmed Dibe parlamenter li gor ku me bihîst yan jî dibe berpirseke dosyayekê di parlemanê de çi zanyarî li cem te hene diktor? Mesela parlemanê tu zanî yanî evaya wê li ser navê Serok Ehmed Şer'e derkeve divê ew mersûmekî bi navê wêna derxîne ew mersûm hê derneketiye heya ew mersûmaya derkeve wê çaxê em karin li ser vî tiştî biştexilin wê kwî de kar bike di kîja lijneyê de be wê di kîja çikê de be. Heta mersûm derkeve wê çaxê em karin li ser wî tiştî biştexilin. Aha, tu postên din hene ku ji bo Kurdan werin pêşkêşkirin? Min fehm nekir. Tu tu mensebên din, ez bêjim menseb, tu mensebên din hene ku ji bo Kurdan werin pêşkêşkirin? Nizanim, dîsa fehm nekir, qusura min efû bike. Aha. Yani doktor, tu yani tu menseb û postên din hene ku ji bo Kurdan werin pêşkêşkirin, mesela di wezareta derve de, di wezareta navxwe de, di koşka seroketiyê de? Yani tiştin wextê tiştê resmî tune bê bi rastî meriv nikare bêje yanî ev tiştana îtîfaqin xas di nav serok û û Seyid Mezlûm Ebdî de û Seyide Îlham de çêbûne. Bi rastî evana ku mersûm pê dernekeve em nikarin tê de biştexilin. Hîn ne diyar e, hîn ne diyar e mersûm kengî wê derkeve, mersûma fermî? Em jî li bendê ne bi rastî. Wê nêzîk derkeve. Çima eno yanî meclis jî vê heftiya tê de înşeallah wê rûnê. Ew mersûm wextê derkeve ji bona ew jî were çi icraatê meclisê hene. Wextê yek dikeve meclisê de sûnd heye û çîk heye, nîzama daxilî de heye. Yanî ev tiştana tiştên tiştên fennî ne yanî. Fe jê re divê. Divê mersûm derkeve dû de ev ev tiştana wê hemû xuya bikin. Tiştekî din doktor mesela ez çûm Hesekê ez çûme Qamişlo ez geriyam bi rastî. Yanî di warê xedemî de Herêm gelekî westiyaye yanî mirov dibîne westa bûye, xedemat lê tune ne, bajarên xemgîn in bi rastî, milet bêzar e, milet aciz e. Hûn meselen Kurd in, xelkê herêmê ne, nêzîkî serokê Sûriyê ne, parlamenterî meselen. Hûn ê çawa bikaribin wan bajaran, wî miletî ji vê ji vê rewşa nexweş bi dûr xînin? Planeke we heye ji bo vê? Em bi rastî bi îro ro wextê em diçin Qamişlo yan Hesekê yan wana dilê me ro dişewite yanî. Çima welatê me wilo bûye. Ew çû em li ser vê na gelekî nasekinin çima wilo bû. Ama ji vir wiha de înşeallah em ê lê miqate bin, em ê jê re kar bikin ku em xedemata zêde temîn bikin, em karibin wek dibê alî ji alî çi alî kehrebê de, alî sihetê de, alî riya de, alî çîka de înşallah rojê tên em ê karekî baş bikin di hundirê perleman de heta em karibin van xedemata bihêlin bê teqdîmkirin ji cîhatê tenfîzî bê teqdîmkirin ji muhafazan re tam re ji Qamişlo re ji Hesekê re ji Dêrikê re ji hemû derî re Amûdê Dirbêsiyê hemû derî re wê bê teqdîmkirin înşallah di rojê tên de. Wek dibê xutak me heye ku em di van tişta de di nav xwe de ev ê ku em ji Hesekê ne bi hemû kesê xwe çi ereb in çi kurd in em ji vî tiştî re karekî baş bikin înşeallah di rojê tê de. Doktor Mistefa tiştekî din bi rastî xelk telefonî me dikin û li bendê ne em wan pirsên wan ji we bikin û bersivekê ji we bistînin. Meselen biryar hatibû dayîn ku xwendekarên, mamosteyên li dibistanên Rêveberiya Xweser li dibistanên hikûmetê êdî xwendina xwe berdewam bikin, yanî karê xwe berdewam bikin. Mesela 20,000 xwendekarên Helebê û Efrînê û yanî ji xwendinê dûr in, 4000 mamoste ji karê xwe dûr in. Heta niha yanî Rêveberiya Perwerdê ya Terbiyê ya Helebê wan qebûl nake. Bêkar mane, xwendekar jî ji xwendinê dûr mane. Hûn ê çawa vê çareser bikin? Hela vê tiştî bi rastî di destê Wezîrê Terbiyê de ye. Wezîrê Terbiyê wextê em pê re rûdiniştin zêdî carekê ez pê re rûniştime. Wezîrê Terbiyê yanî gotina ji devê înan me bihîst. Ino hemû kes wê veger karê xwe vegere cihê xwe. Rast e. Ema tiştên qanûnî hene. Meselen însanên hene îstîqala xwe dayî û dev ji kar berdaye û çûye. Çûye welata, çûye Elmanya, çûye derketiye ji dervî Sûrî. Piştî wê nav vegeriyayê dibê ka ez vegerim karê xwe. Ev tiştî fennî ne bi rastî em nikarin tê de çî bikin. Ema wekî din ê bi sebebê sewrê yan ê bi çîkê derketiye ji karê xwe, evana Wezîrê Terbiyê got em ê hemî kesî vegerînin karê wîna û şixulê wîna bes bi şertê ku şahidê wîna hebin ne ku bê şahade bin. Yanî heta ê bekelorya jî mumkin e têxine tedrîsê de vê sala hanê. Ê yanî ew xwendevanên ku ji meselen ji koçberê ji Qamişlo ji Hesekê vegeriyane heta niha nikarin xwendina xwe berdewam bikin. Yanî çûne Efrînê ê li serê li Şêx Meqsûd Eşrefiyê ne heta niha nikarin. Hêvî dikim Wezîrê Perwerdê Doktor Mihemed Tirko yanî vê daxwaza wan bibîse. Hûn li Şamê ne doktor vê daxwaza wan bigihînin wezîr bi rastî. Rica dikim, hêvî dikim. Em ê bigihînê înşeallah di rojê tê de em ê bigihînê û ez sibê îne sebtê jî eqle ye. Roja lehdê înşeallah ez ê vê tiştî bigihînê mê. Baş dike. Hemû kes wê vegere xwendina xwe, wê vegere medreseyê xwe, xwendina xwe wê wê bikin înşeallah. Ev tiştana li gor min ji wezîrê terbiyê fehm kir. Yanî Saet Wezîr Mihemed Tirko got wê hemû kes veger, hemû kes xwendina xwe bike, ti mişkîle tune ye, hemû meşakil wê hel bibin. Tiştekî din Doktor YPJ, Şervanên Yekîneyên Parastina Jinê, ji ber ku tu di tîma seroketiyê de yî ji bo întegrasyonê, ew ê bibin beşek ji Wezareta Navxwe, eger wê bibin beşek ji Wezareta Navxwe kengî? Ji bona ê YPJ'ê evana bi rastî wextekî dirêj de wek divê mufewedat di nav wana û hikûmetê de heye. Ew mufewedatê wana gelkî dixwestin ku bibin çi yanî mer'a muqatîle di cêşa Sûrî de. Cêşa Sûrî de mer'a muqatîle tune ye. Yanî pîrek şervaniyê bike di cêşa Sûrî de tune ye. Wekî din di tiştê din di îdarî wana de mumkin e kar bike. Ema ana heta anhaka hê negihane sîxeta nîhaî. Ji wana re erd dikin û di wezareta daxilî de kar bikin. Meselen polîs heye, cê cewazata, cê metarata, polîsê metarata hene, yê van tişta hene. Li hemî di welatê dinyê em dibînin pîrek tê de kar dikin û çîk dikin. Evaya ji wa re vekiriye wê çîk bikin. Yanî li gor min bihîst doh doh rûniştinin wana hebûn qiyadê ê ku hatine Şamê bi Wezareta Daxiliyê re rûdinên û munaqeşa vî tiştî dikin. Înşallah rojê tên wê di Wezareta Daxiliyê de cê wana çê bibe. Gelek cî hene ku ev pîrekana bixwazin kar bikin, karin kar bikin. Wek dibê muharebet el irhab heye, şerê terorê a din meselen qismê mukafehet muxedîrat û ev tiştana hemû hene. Karin di va karat bikin, karin tiştnî baş bikin, tiştnî qenc xizmeta welatê xwe bikin. Ne şert e wela hişk hişk kişe ser debabê û wek divê şer bike yanî cêşa Sûrî ev tiştana tune ye. Ema di wezareta daxiliyê de çi duyî dê bixwazin kar bikin wek divê dewletê derî ji wan re vekiriye, hikûmetê derî ji wan re vekiriye ku karê xwe bikin di wir de. Gelekî spas. Doktor Mistefa Ebdî, parlamenter û endamê tîma seroketiya Sûrî ji Şamê mêvanê me bûyî. Mala te ava be doktor. Gelek spas. Ser çavan, sibat xweş. Çavê te sax be.